Di sala 2011 an de şerê li Sûriyê dest pê kir û piştî Heyet Tehrîr El Şam di mijdara 2024 an de rejîma Be'es hilweşand û Sûrî ber bi qonaxeke cuda ve çû. Colanî ev yek kire fersend û xwe weke Serokkomarê Rêveberiya Demkî ragihand. Li hêla din Durziyan bi daxwaza xweseriya Meclisa Leşkerî ya Swêdayê ragihandin. Desthilatdariya Şamê doh Kongreya Diyaloga Nîştîmanî li dar xist. Rêveberiya Xweser jî diyar kir ku kongreya hatiye lidarxistin nûnertiya gelê Sûriyê nake. Olan biten 2011'den beri biz bu kadar savaş yürüttük, bu kadar mücadele yürüttük. Derbarê van mijaran de endamê Desteya Serokatiya Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD'ê Salih Muslim ji Ajansa Mezopotamyayê re nirxandin kir. Salih Muslim destnîşan kir ku li Bakur Rojhilatê Sûriyê pergaleke ku hemû gel û bawerî tê de ne têne temsîlkirin hatiye avakirin û got, Ev pergala me bi xweşiya gelek netew dewletan neçû. Rejîma Be'es li dijî vê sekinî, rejîm hilweşiya û rejîmekî nû hat. Kesên di vê rejîmê de cih digirin jî komên cîhadperest in. Ama aynı şekilde oradaki Her wiha Salih Muslim anî ziman ku piştî hilweşîna rejîma Be'es êrîşên li ser herêmên Bakur Rojhilatê Sûrî bi dawî nebûne û wiha anî ziman, Êrîşên li ser bendava Tişrîn û Pira Qereqozaq didomin, hewl didin derbasî aliyên Rojhilatî Firatê bibin. Ev yek ji bo Kobanê xeter ye. Me got ku li Şamê kî dibe bila bibe, em amade ne pê re li hev bikin. Me bi rejîma berê re jî çend hevdîtin kirin. Bi taybet jî di mijara firotina berhemên petrolê de, petrol a gelê Sûriyeyê ye. Ev ne geşedaneke nû ye lê pêşketineke erênî ye. Dış güçlere söz vermişler işte düzeleceğiz. Salih Muslim anî ziman ku ji bo Kongreya Diyaloga Nîştîmanî ya li Sûriyê nehatine vexwendin û wiha got, Tu kes nehat vexwendin. Bermahiyên komên DAIŞ û El Nusrayê yên me di demên berê de pê re şer kiribû jî hebûn. Nûnerên partiyên siyasî yên nûnertiya gel dikin nehatin vexwendin. Dibêjin em bangî siyasiyan nakin lê wisa nîne ev hincet e. Dibêjin pêvajoya diyalogê ya her kesî digire nav xwe lê ev gotin jî pratîkî dûr e. Ancak olmadı çünkü onların bazı grupları özellikle bu. Endamê Desteya Serokatiya PYD'ê Salih Muslim bal kişand li ser têkiliyên wan ên bi Meclisa Leşkerî ya Swêdayê re û dibêje, Em piştgiriyê didin xelkê Swêdayê. Dive mirov ji demokrasiya radîkal bi bawer be. Hêvîdar im li cihên cuda jî di çarçoveya xweparastinê de heman avdanî derkevin holê. Di dawiyê de Salih Muslim bi lêv kir ku peyama tê payîn Rêber Abdullah Ocalan bide dê bandorê li geşedanên li herêmê bike.